Dem baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan wekî me ji van daye we ev e muhîm geşt nefêk bo ki pêşkêşkirina xelekek anî ji bernamê ked û werziş nikê jî em ê li bajêrê Zaxoka Delal û keda me ya vê carê jî ser karê asingeriyê ye. Kak Şivan karê asingeriyê diketin bo çendîn sala ye. Belê kak Şivan ev çend sal e tu karê asingeriyê dikey? Destpêkê xêr hatin ser çawa û bajêrê Zaxo. Ev e 98 were teqrîben. 98 heta vê gavê teqrîben 22 sal tê heye tu karê asingeriyê dikey. Karê te gelekî bi zehmet e. Xwedê destpêkê gelek zehmet bî panike sal bo salê baştir e. Her zehmet e şûlê asinî ne şûleke bi sane ye. Wek hemî şûlê dî destî zehmeta xwe hey. Belê. Bes bo hez û mereqek jî xwe hey. Wek huner e jî ew jî tiştek hunerî ye, xweş e û keda me ye. Belê. Metirsî jî ya di karê we de heye. Ekîd metirsî teyên û gelek caran em ê tûşî metirsiya jî bîn û serê me hat yanî birîn, sotin, Belê. çav êşan, ketin. Belê. Belê kak Şivan tu çi dem têye ser karî? Tabiî saet heşt e, neh e heta berî mexrebe, mexrebe. Nî bî çend demjimêra tu kar dikey? Heşt demjimêra pitir tu kar dikey? Hinde ca, hinde ca ne. Dî şûlî dimîtin. Ka şûlî çawa ne, kar çawa ne. Çawa dixwazitin dî wesa. Belê. Di nava karî de te bêhên vedanek heye? Belê. Demê firavînê xwarinê wekî jî bêhnvedanê tê. Belê. Belê kak Şivan te behsê bêhnvedanê kir. Tu şevê çi dem nivî û çi dem radibî eve bo karî? Di tabiî saet 12 pitir e. 12 pitir jî. Yanî berî 12 her nîne. Ekîd nike pitir e. Pitir e jî. Demê tu tê ser karî, tu xwarinekê dixwî yan tu tê kar dikey piştî Pitir ya cara Em li vê yanî cîran rê dikin çayê ser xwarinê pitiriya cara. Berî karî. Tabiî. Berî karî tu xwarinê dixwî. Ekîd. Tiştek xefîf yanî. Belê. Karê te berî hingê me gotî me tirsiya tê de hey cil û bergê te yê taybet in. An her cilkekê vî tu dike ber xwe pêlav. Hema cil û bergê ber min ew in yanî tiştê hiçik dirêj bin dayê min kab û bi tek qayîm bide yanî. Belê. Ne qumaş bit, ne naylon bit. Ev ev tişte bû karî. Pêlava te haşa mezbît bitin yanî. Ji ber qirîzk û agirî. Belê. E. Û kulav û Kulav û hemî yanî hemî tişt. Hemî tişt. Tişt xwe parastinê hemî. Belê. Berçavk û kulav û. Belê. Û kak Şivan tu werzişekê dikey yan ne? Ji bilî karî. Min berî çend saleka min dikir rastî bes nûke ne. Min lejciwanî Lejciwanî. Qawa werzişî me dikir. Wekî dijî sîbahê jî her havîn em bû ser xwabîrî yanî. Ez hez ji van. Bêguman ku zaxka delala navedeng e xwabîrî. Bîtê tu melevaniya zanî çi ye. Belê bîranê hêja nike jî mamostayê pişka perwerda werzişî li Zankoya Zaxoyê. Mamosta keda kakşivanî asingerî ye û karê asingeriyê jî wekî em zanin gelekî bi zehmet e û yê bi metirsîdar e. Kakşivanî jî behsî xwarin û rabûna xwe û nivistinê û hemî tişta dikir. Kakşivan çawa kar biket pireke zanistî dê baştir bît ku jiyekê mezin jî dê heta jiyeke mezin jî şêt kar ketin. Belê. Destpêkek em behs bikin şêweyekê serekî em bijin mirovê normal jiyana xwe ya asayî de pêtivî komeka livînan e da çalakiyên xwe yên rojane bi rê ve bibin. Ji ev çalakî ne çi girêdayî bi şûl û karê mirovî yê rojane yan jî çalakiyên werzişî bin. Û ev çalakî ne tên encamdan komeka livînê di werzişî. Taban ev livîne jî pêdivî ye bi şêweyekî dirist û rêxistî û dîv şiyanên muasibkin leşê mirovî bin. Belê. Ji ber berovajî vê çendê çi mirov di şûlê xwe de mirovê asa yan jî yarîzan di werzişa xwe de dê tûşî hingavtinê bibin. Ev cure hingavtine çêbidin yekser nefsî demî de. Rûy dit. Yan jî piştî mirov bigehe ciyek mezin ew hin gavtinê li mirovî diyar dibe. Belê mamosta kak Rêdîrî gotî ez demjimêr heştî spêdê tême ser karî heta bang berî bangê mexreb. Bît heşt demjimêra pitir kar ket. Fetreka kêm ya heye ya bêhnvedanê. Di vê fetrê de çend bêhna xwe vede baştir e. Di ji ber çunku karî wî heşt saet in dî axiftina kak Şivan yan jî deh saet in vê gelek feteratê bêhnvedanê hebin mayî bêhnvedanê de. Û li dîf em bijin tebîeta şûlî jî hebe çêbit şûlî hindek cara rîniştî bin ser kursîkê bikit yan jî şûlî wî birîna asinî ji piya ve bit yan jî şûlî wî xaricî bin di werzê havînê li ber hetavê bin. Dîf tebîeta şûlî ka çend e bes ya ji hemiyê muhîmtir em bijin ma wê di bêhnvedaniyê di kafî dirist werbigirin da bişit bigihet dîv de piştî bêhnvedanî bigihet astê xwe yê normal da berdewamiyê de di karê xwe. Tiştek dî jî li dev şûlkerê di rojane heye ne wek werzişvanî ne şûlî wan rojane ye. Ne wek werzişvanî de yariyekê ku du roja dê bêhna xwe vekir roja siyê îhtîmal e yariya wî du saetek bin mecalê heye bêhna xwe vekir. Peynamayê ser şûlî spêdê heta êvarî ye. Ji ber hindê bêhnvedan gelek gelek giring e. Belê kak Şivanî behs kir ku dî ez ji 12 şevê wê ve nivim. Ev e kar têkirinê li ser saxlemiya wî nake? Babetê nivistinê babetek gelek gelek giring e. Xwe li dev hemî mirov a. Mirovê şûlker û neşûlker û werzişvan û dan emr û biçîk û hemî vekolînî zanîstî dibêjin gelek baş e nivistina mirovî zî be. Nivistina mirovî zî be. Te ê teqdîr kirî hindek dibêjin ji nehê, dehê û dabişit eleqel şeş saeta heta heşt saeta bin vin. Boçî şeş heta heşt yê meselen gelek westiyayî bit roja ji berî hingê gelek şûl kirî bit ew pêtiviye şeş saeta pitir bin vit. Belê. Gehîne şeş û nîva hefta heşta. Wekî me dubare jî kir dabizivrit ser astê xwe bo roja bêt amade bib çi şûlê xwe baştirîn şêwe encam bide. Belê. Me behsî xwarinên kak Şivanî jî dikir ser karî. Tête ser karî şinî tê ji tê dixwit piştî hingî kap çend demjimêreka xwarinê dixwit. Ew çi xwarin bixwit baştir e. Xwarin gelek muhîm e ku zor giring e. Ji ber girêdaye bi şûlî. Her şûlek yan her werzişek em şêweyê giştî yan taybet bi werzişê ve baxivin. Te xwarin nebe te hês nîne. Te hês nebe tu neşî wî şûlî bi şêweyekî encam bi şêweyekî baş encam dî. Tebîeta şûlî jî min behs jî kir destpêkê. Eger ber dikanî û sih bit yan jî ha werzê havînê li ber tavê ye gelek xwe bidit emlah awiş leçî biçin yan jî gelek Taqeş leşî bijîn mihtacî xwarinek baş e, xwarinek desm e, xwarinek cûrêt keskatiyê tê de hebin, emlah tê de hebin, da bişit wê neqsêt leşê xwe de tewîd bikin. Xwarinêt ron mifayê xwe heye? Ekîd xwarinêt ron meyêt heyn, werzê zivistanê xwarinêt germ bin, xwarinêt duhunî bin, werzê havînê meyêt heyn, xwarinê ji xwarinê ciyawaz in. Belê mamosta cil û bergên kak Rêdîrî digoncayne bo karê wî? Xwedê heta hedekê ev fedra noke min dîtî ew demê şûl kirî baş e xwe parastî. Ji desta bigire û ji cilkê te piya bigire û ji nav çava û ji manzareyê eve tiştek gelek muhîm e. Ji ku wek me dît û we dît asin birî û qirîsik jê çûn agir jê çû eve tu mihtacî tu dê tûşî sademata bî tûşî hiroqa bî sotinê bî. Vêca xwe parastin gelek muhîm e û em dibînin jî ke televîzyonê înternetê ev şolê qurs hemiya edewat hîmaya yan jî edewat ecîze edewat selam e lazim e li gel mirovî hebe. Belê mamosta karê kak Şivanî karekê bi zehmet e û me dît berî çendekê jî kar çakûçî dike. Tu nabînî kesek bes layê rast an yê çepê tenê karê çakûçî biket tesîrê li masolkê tu yê layê rastê naket an yê çepê kar yê dî neketin. Ekîd bêşik. Her şûlekê mirov bike, taybetî girêdayî quwet û masûlkên leşê mirovî lazim e bi şêweyekî tewazin jî yan balans be. Eger mîsal me got şûlê şivanî daymen çekûç bi destê rastê bi kar îne, em bijîn bo maweyek dirêj 20 sala û 30 sala bi gehê jiyê mezin êdî firoqat defî de de diyar bin, rexê rastê û çepê. Gelek muhîm e her du desta bi kar bînin û şemiya muhîmtir masûlkêt leşî wî amade bin bo wî şûlî. Îhtîmal e ji ber hindî em dibêjin hindekê bijin destpêka me wextê em çûn şûlî bi me gelek zehmet bî. Îhtîmal e leşî wî hêj ne amade ne muheya bo wî şûlî. Piştî maweyek dirêj di wî şûlî de edalatê tu em bijin masûlkêt wî amade dibin û mezin dibin û bo wî şûlî. Îja em zivirîn babetê pirsyarê ve. Gelek muhîm e balans tê de be. Destê rastê bi kar bîne nefsî ka çend destê rastê hem bo destê çepê weqfa mirovî ser hindek ser pê rastê ser dikin hindek ser pê çepê ev hemî bin di mahîkê bin çi erînî yan bi nerînî zivirin tesîrê li gehêt mirovî dikin. Mamosta kak Şivanî çawa kar bike dê balansê xwe masûlkên leşî xwe xirekê bo demeke dirêj rojane. Em ev em zivirîn ser babetê biyomîkanîkê. Gelek muhîm e zewaye û zewayet leşê mirovî bi şêweyekî dirist bi kar bînin û şemiya muhîmtir jî balans tê de hebe. Yanî destê rastê bi kar îna destê çepê. An gelek cara dê edê an jî edewata bes destê rastê rakin. Gelek muhîm e destê çepê an jî balans bi her dûka. Hindek cara pê xwe dêdin ber hindek tişta quwetê hemiyê zext û ew dikevin ser edalat û mefaselet rexê rastê û yê dî ihmalkirî ne. Îhtîmal e eve tûj bibit yan jî bilekis eve heke munasib bit eve dê quwet peyda bit bes evê te dê biçîk bit. Îca di maweyek dirêj de sih sal û 40 sal ser wî şolî yan jî ji yê mirovî gihet emrê di mezin hindek tesîrat yan jî kartêkirin li mirovî diyar bin. Eger jî hemî ew in ew li vînit pêştir in. Belê mamosta her werzişvanek berî yariyê leşê xwe germ bike. Ekîd. Xwedan ket jî tişê vî karî biket berî karî. Xwedê dîv dîv tebîeta wî karî dimînit. Em bijin heger karê wî xefîf bit û besît bit yê wê rojê hemî ye. Hema ew kare xwe hesêb îhma germ kirin. Ne hewce tu xwe bi wê germ kî. Yanî îhma di riyadê de xasatan yariyê di minafese û yê di nîhayî unfê tê dikarîna. Riyadek tund dike tê dikarîna. Ji ber hingê lazim e yarîzan xwe baş germ bikin. Da îsaba hingavtin bû çênebit. Weynema heger heger çalakiya te normal bit û şêweyek asayî bit hema ew çalakiya bi xwe hesêb bi te germ kirin. Belê kak Şivan karê we werzê zivistanê jî heye yan kêmtir e ji werzê havînê û yê dîtir? Ekîd kêmtir e. Kêmtir e. Ji ber sarma boran kêmtir e. Belê. Havînê pitir ye. Belê mamosta li vêrê me pirsiyara ji kak Şivanî kir ew demê zivistanê çi biket navşêt balansê bixte hêza xwe ya leşê xwe masolkên xwe û heta demê kar vedibîtin. Du tiştê gelek muhîm e. Çi tu werzişe gel mal dikedin? Ji berî em behsa werzişê bikin yekî ji hemiya girimtir xwarinayî baş bit, muheyya bit bi werzê zivistanê, xwarin spêteyê digerin bixwit û ya duê heker şol tûnd bit wan çend roja mê Belê. Mihtac an jî pêtiviyê bihênvedane gelek baş e. Dabişê bi zivrit ser quweta xwe, ser hêza xwe bo berdewamiya karê ma yê dumayîka rojê an jî bo karê sibahê. Belê mamosta kak Şivan çi kar biket jî û bi şevê werzişekê jî biket. Ekîd heker karê wî yê wê rojê ne gelek yanî negihiştibe mandîbûnek mezin ku bi zivirt malê û kevit û binvit heker mecal hebit wê rojê asan bit şêt ew xwe jî bi xwe cedwelekê xiştekê rêxistî deyît hindek şûlê tewzîh bikit rojane şûlê qurs hindek roja hindek roja şûlê xefîf bit balansekê bêxit jiyana xwe ya heftiyê Dê şêt wasa balansekê bixit hindek werzişa jî bi xwe bike. Kak Şivan te çi pisyar mamostayî nînin? Te pisyarek hebî ser karê xwe? Ma pisyarê serê min ew hemî behs kirin coptan. Belê. Mamosta Kak Şivan tu bînî karê Kak Şivanî li vînên werzişî tê de ne? Ekîd hemî karê jiyana mirovî de her karekê tu bikî li vîn e. Her karekê tu bikî tu ji mal derkevî tu çavê xwe bişûyî tu ji xew rabî tu ji textî bêxwar tu cilka bikî ber xwe tu şolê Kak Şivanî bikî, tu şola xaricî bikî, hemî livîn in. Livîn ma werzî jî livîn e, ekîd hemî livîn in. Bes ew livîn e, pêdiviye nebit eger ku bi şêweyekî nerînî kartêkirinê bi mirovî bikin. Şêweyek dirist bin û rêxistî bin û li dîv şiyanê di mirovî bin. Yanî heke pirrikên zanistî kar biket, dibîte werzişeka temam. Ekîd, bit werzişeka temam. Werzişeka temam û gelekê teyn şûlê dikin, şûlê destî dikin, şûlê rojane dikin yanî serpiya ne ne mera ne qeza min ser kursîkê û mêza mirovê saxlem in jî. Çiku ew livînê ew dikin îhtîmal et werzîş de ez an tu em du sê saeta livîna bikin îhtîmal ew ji pêdê heta şev livînê tu wan berdewamtir in ji mirovê tu werzişî. Cêwazî di navbera karê kakşivanî û fermanberekî û an dikandarekî dî de. Xwedê her karekê taybetmendiya xwe heye û her karekê jî pîroziya xwe heye. Hindek Kar me yê teyn behsa canibî livî nakin. De kar me yê teyn ser mêzê ne an sax taksî rîniştiye îhtîmala hemî fi demê karî ku 8 saet in roza kar rîniştiye bê livînin. Û em tîbînî jî dikin sax taksiyê dikevin ev 10 û 15 û 20 sal hem ya meşakilê piyayê teyn, meşakilê çûkê teyn, meşakilê piştê teyn. Çi ku her rîniştîne livîn kêm e. Beynama eger şolê dê wekî kakşivanî rabîn û rîniştin û çû ji derve û hat û giranî rakir û giranî deyna eve hemî livînin ekîd başiyê tu yê teyn. Ew kesê rêniştî çi bike wî baş dibe. Çimku merema me ji vî bernameyê ked û werziş kesekê kar biket li vî nîn werzişê. Bes kesekê din jî kar diket belê yê rêniştî ye ne werzişeka temam e. Ew kese çi biket? Bi wî cûre mirovî ewî taybetmendiya xwe ji ber roja wî rojana şûlê hemî bê livîn gorit. Ew pêdivî ye heke ne çi bit jê neyê jî her roj heftiyê sê cara du cara bica du saet sê saet livînin. Dûm dirêj hebin. Bo nimûne rê veçûn sê saet, du saet, xwardanek mirî em jî her wele xefîf 20 deqe, nîv saetê lazim e berdewam bikin. Çiko ev mirovê muerez e di mayiya jiyê xwe de tûşî hingavtinê wekî mefasila û sewafana wan tişta bibin. Ji ber fedra hemî livîniç wî kêm bî. Belê mamosta Elî em bêne kak Şivanî di karê wî de pitir kîş masûlke kar dike. Dît pê zanîna min ev tîbînî min vê demê kirî. Min dît destê tu gelek şûl kirin û milê tu çiko asin e û birîn e û radikin û deynin. Yanî em bijin hîzamil ketif û ev evat masûlkê singî û her wesayît piştê. Li gel ekîd masûl hindek masûlke me yê tên reîsî ne dileşê serekî ne dileşê mirov de yê piyayê taban manê rêveçûnet ê rad bit xwe çemînet yê di rehnî û yê desta şêweyek giştî. Mamosta pisyarek hat serê min de. Daim ser livîna daimen ser rexek yanî. Çi rast an çep. Ekîd pidiriya xelkê rast e wek ez ji rast im. Daimen mişkîle bo mirovî çêdibin an zawiya te xelet ser pêstirkê xasatan. Daimen le qolincek ev rexek xasa rexê tu pê şûl dikî. Çiku digele barî dixî serî rexî û daimen serî rexî şûl dikî. Teşenucat çêdibin. Daimen. Ekîd. Pişte û ev qolince. Ekîd ev e du bersiv bo vê pirsiyarê. Êk heke hemî dema mirov bes layek xwe bo nimûne ez rast im mirovek layê rastê bi kar înim. Eger ew hêz û şiyanên min asan bin yanî tebîî bin ez daîma rexê layê rastê bi kar bînim. Piştî demek gelek dirêj îhtîmala masûlkên min yê di rexê rastê gelek hêz bin û amade bin bo her şûlekê. Rexê çepê mirî ye neşê çi şûla bikin. Her wisa heger zêdeyî heddê mirovî, zêdeyî şiyana mirovî ez rexê rastê jî bi kar bînim, dibit egerek ku rexê rastê hindek tûşî hingavtina bin. Bo nimûne hindekê teng piştî şûlê giran dikin piştî jî wan gel 50 60 salê dibînî rexek wî milê wî biçekê seofanê tê de çêbî yan jî hatî xwarê yan jî îsabet wan e hemî ew rexe ne. Belê mamosta keda kak Şivanî li vînê çi werziş tê dane? Wekî çi werzişê ye? Rastî ne em neşên girêdin êk cûre werzişî çimkî gelek cûrê li dinyayê hey. Hatin û çûnê hey. Hatin û çûn nîzîkî her welê û rêveçûnê ye nîzîkî wardana xefîf e. Zêdebarî vê çendê şûlê asinê radikit eve ewzan in kê wezn in nîzîkî lej ciwaniyê bit û refel ethqala em bêjin her wesa barî deynit û radiket asinî xwe çemînit nîzîk çekê musare'ê yanî komeka li vînit gelek werzişa de mirov şûlê şivanî de dibînit. Mamosta li vî haletê yanî ez wek ez şûl dikim şûlkerek ez mihtacî riyazê me ne ku çiku şûlê min hereke ne komil naket yanî. Ekîd ekîd. Çawa mihtacî werzişan riyazî? Tu wan masûlka amade kî bûyî şûlê giran ew ê tu encam dî û amadekirina wan masûlka ev e xwe jî bî werziş. Ew min got te min got rexê rast ez kar tînim pitir rexê çepê wek te gotî teqrîben me îhmal kirî. Ez wî rexî çav didim şûlê ew neşêm ki rexê çepê şûl be ne ne destê çepê neşêm an pê çepê neşêm. Heke wek dest ekîd wek destpêk ew nûka ew rexe gelek zeîf e. Heke tu bişê hindek livîn an hindek şûlêk gelek xefîf te hebin tu bi destê çepê bikî zerarê nekin wek destpêk wek çend heyvek hêdî hêdî tu wê jî bînî di halê de an jî hindek şûlê te heyîn tu her du desta bi kar bînî bila tu bi destekê bişê encam bidî bes mihala ku her du bila beşdar bin. Hindek şûlê girtin bin destê rastê û destê çepê her du mişarek bin. Belê. Çunku daimen hedat tu dibînî ille feqerat pişt te qolice diêşibe. Ekîd. Ew zivir ve bo xeletiya livînê an şûlkirina ser rexekê tinê. Ekîd e bo hinde zivir. Bo hinde zivir. Belê. Mamosta ew tişt meselen neşit çakuçî destê çepê kar biket ew wekî Belê, Şivanî zehmet gotî. e. Ew tişt asinekî raket û danîtin da bişit masûlkê xwe Ekîd ev eger xwe xwe amade bikit ji derveyî şûlî meselen. Ana navkarî ji da Navkarî de çê meselen bo mîsal helgirtina asinî ye û asin sivik e çê destê rastê rakit. Bes wî haletî bila dest her du desta rastê kit an jî hinde cara du destê çepê. Bila bêjit ez destê rast jî şim. Yanî şûlê em bijin balansekê balansek bi şêweyekî yeksanî ser her du kar her du laya dabeş bikin. Belê mamosta amojgariya te bo kak Şivanî û wan kesên livînên werzişî nekin. Yê kak Şivan livînê werzişî yê dikin. Bes yê livînê werzişî nekin me hindek karê te heyîn. Fermanber e li ser mêzê gelek saeta em bijin şofêrê seyarekê ye em bijin çi cûre seyarê bi tu her şûlek wesa pêtivî ye ev e neqsê defan e pêtivî ye piştî şûlî. Xiştek rêxistî hebin bo xwendek livînê di werzîşî bikin da leşê wan nemirite. Û wî her wesa yê şûr diket keta rojane, ji keda rojane, ji karê rojane weka şivanî wan a livîna gelek diket. Yanî em bijin heke tu mihtacî du sê saetan î ew heşt saeta jî livîna diket. Bes pêdivî ev livîne bi şêweyekî dirist bin, bi şêweyekî rêxistî bin, lîv şiyanên masûlkê mirovî bin û da bişê xweş hingavtina dîr bêxin. Baş e. Mamosta gelek gelek spas bo te ku tu ew kel gel me bûyî. Rastî me tu mandî kirî. Gelek spas. Her wisa kak Şivan spas bo te jî. Rastî te ev rike bernameyê me pir rewşê xist û te karê me cêbecê kir. Gelek spas bo te. Belê bînerên hêja bînerên kanalê Badînan berî em bernameyê xwe dûmayîk bînîn em spasiya pêşangeha Arî Sport ya cilûbergên werzişî dikeyn û her wisa Duhok Sport ya cilûbergên werzişî û xwaringeha Araz a dikevî de taxê Reza. Belê bînerên hêja em dê bernameyê xwe li Zaxoka Delal dûmayîk înîn. Heta xelekeka dî û cihekê dî û kedeka dî her bînin şad û bextewer.